Ricky Wynn li navenda bajarê New Yorkê li Chinatown dijît ku dengê zêdeyên bînasaziya berdewam jiyana wî ya rojane têk daye. Ev dengê berdewam ne tenê bandor li wî kiriye, lê di heman demî de li ser civaka pîr û kalên Asyayî jî ku li vê deverê dijîn, dike. Ev e amêrê dengî ye, ez naçar mam yekê bikirim. Ez neşêm xeyal bikim ka ew pîr û kalên li vê avahiyê dijîn çi dikin. Pencerên wan vekirî ne. Ew li tenişta vî dengî ne. Ev e 11 sal in ez li vêrê dijîm û divê 11 salên din jî bimînim. Di lêkolînên vê dawiyê de ku 103,000 kesan beşdarî kiriye û amîrên dengî yên li ser Apple Watchên xwe bi kar anîne, encamên nîgeraniyê nîşan dane ku ji hêla lêkolerê sereke ve hatîne eşkerekirin. Encamên pêşîn destnîşan dikin ku ji her sê Emrîkiyan yek ji wan ber astê dengî dikeve ku renge zerer û ziyanê bigehîne saxlemiya wan. Di heman demî de di lêkolînên Doktor Nitzel de encamên din yên neçaverêkirî jî derketin holê. Ji daneyên me û xebatên kesê din diyar e ku deng bi kêmî ve hatiye nasîn û egera sereke ye bo nexweşiyên dilî û demara. Her wesa lêkolînên Doktor Osborne nîşan didin ku mirovên li deverên dengên bilind hene dijîn, mîna li nêzîkî balafirgehan bi îhtîmaleke zêde ya bûyerên dilî rûberû dibin. Dema ku min dest pê kir kêm kes hebûn bo pîsbûna jîngehê şer bikin. Lê niha pirtir in. Niha lêkolînên zêde hene û jinekê endama kongresê yasayek pêşkêş kir da ku alîkariya diravî bo Ajansa Parastina Jîngehê nû bikin. Digel ku eger heye hikûmeta fîdîral çareseriyê bo vê pirsgirêka piştguhxistî bikit, gemarbûna dengî di demekî nêzîk de bibe xemekî giring wekî ya pîsbûna jîngehê. Raporta Erin Renen, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.